Hunermenda ciwan Sîmav Husên di van demên dawî de bi dengê xwe yê xweş baş hate naskirin. Di neh saliya xwe de ew fêrî kemanê bûye, niha li gîtarê jî dide. Ew pir li Tehsîn Taha û li Mihemed Şêxo guhdarî dike. Dengê wê gelekî hêdî ye, sivik e. Bi strana Riya Kobanê bi dare jî hate naskirin. Sîmav kî ye? Ji Rojavayê Kurdistanê ye, ji bajarê Til Temir e. Ji ber şer neçar bû tevî malbata xwe koçberî Almanya bibe. Ew niha li bajarê Montabaur dijî. Sîmav yekemîn klîba xwe bi navê Siwarê Xewnan çêkir. Seydo Reşîd nivîsandiye, melodî Afşîn Şukrî daniye û Martin Studio jî li Almanya derhêneriya klîbê kiriye. Yekemîn car e klîba wê çêdibe. Hez kir hûn bibînin dengê wê dengê wê jî bi rastî gelekî xweş e. Pêrgî te bû li ber çema Tîlên firya kire sema Bûyî hêvî, bûyî omîd Bûyî jiyana ji nêrgîz û lema Dîsa were bibe mêvan Ferajîna dil û çavan Destên bigre dil rêzgar ke Ji xem û êşa derd û kovan Dîsa were bibe mêvan Ferajîna dil û çavan Destên bigre dil rêzgar ke Ji xem û êşa derd û kovan Te payîza vînê geş kir Kire buhar pezarin kir Wek perwana te ez kêşam Bûme dilber û te dilbir Te payîza vînê geş kir Kire buhar pezarin kir Wek perwana te ez kêşam.